Belê temaşevan û bînerê me niha di van kêliyan de meşekî girseyî ji bo piştgiriya berxwedana Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê bi rê ve diçe. Ev dîmen rasterast ji bajarê Dêrikê ne. Heger hevkara me Aryana hinek dîmena bide we, rastî jî bi hezaran tevlî meşê bîne berxwedana Rojava, Cenga Rometê, Cenga Rojavayê Kurdistanê silav dikin. Bijî berxwedana Rojava! Moralê me gelek xurt e û em bi xwe bawer in û bi gelê xwe bawer in û îsal sala avakirina Kurdistanê û em ê ser bikevin. Û înşallah em Kurd her demî yek bin û em ê çavê dijmin bişkînin. Û ez pêlava Kurdê qenc maç dikim û ez dibêjim bijî her bijî yekîtiya gelê Kurd. Belê Nesrîn temaşvanê me yanî dayikên aştiyê, dayikên gelê Kurd bi tilîliyan îro hestê xwe tînin ser ziman. Gelekî kêfxweş in ku îroj Rojavayê Kurdistanê parça herî piçûk e lê yekîtiya netewî ya Kurdan ava kirin. وە لێرەوە داوا لەو دایکی شەهیدە ئەکەم، دایکی شەهید ئەحمەد دەکەم، خوێنەکەی بە زایە ناچێ، ئێمە بەرخودان ژیانە، ئێمە لەگەڵیاین، ئێمە کوڕی ئەوین، هەموو کوڕی ئێرە کوڕی ئەون. سڵاو لە هەموو لایەک، سڵاو لە کەرکووک. دەستان خۆش، گەلەک سپاس. بەلێ بینەرê me rastî jî peyama gelên me yê Silêmanî bi vî rengî ne. Hêjmarek mezin ji gelên Silêmanî jî hatine, gelên Başûrê Kurdistanê hatine beşdarî meşa Rojavayê Kurdistanê dibin, tevlî seferberiya giştî ya Rojavayê Kurdistanê dibin ji bo parastina nirxê şoreşa 19 Tîrmehê. Meşa me dewam dike. Belê bînerê me meşa me niha dewam dike ber bi bazara bajarê Dêrêk ve bi rê diçe. Jixwe sloganê wan Bijî Yekîtiya Gelê Kurd, Em Kurd in em, Bijî Hervanên YPG, Bijî QSD. Em dixwazin peyamê gelên Dêrikê bikin. Rastî jî îro gelekî hêrsa wan cuda ye. Îro gelekî rastî jî Bi hejmarên mezin li kolana ne bi dirûşmeyên Em Rojhilat em Kurd in. Em dibêjin silav û rêz ji bo qenata Ronahî destpêkê de û em dibêjin her çar parçeyê Kurdistanê yekîtiya gelê Kurd berdewam e heval. Ti kes nikare vê yekîtiyê bibe heval. Em Kurd in em ê li ber xwe bidin heta dawî heta xûnek di laşê me de heye em ê ber xwe bidin û silav û roj û bijî berxwedana Rojava. Em bijin silav ji qenata Ronahî re, em ê di Rojava de bin heta taliya emrê xwe û nuqte xwîna me hebe. Bijî yekîtiya Kurd û bijî biratiya her çar parçe û bijî û şehîd namirin, şehîd namirin. Belê temaşevan û bînerên me, dirûşmeya meşa girseyî ya bajarê Dêrêkê îro ew e ku bijî berxwedana Rojava, bijî yekîtiya gelê Kurd. Bi vê dirûşmeyê û bi vê hestê îro bajarê Dêrikê hemû li qadan e bi dirûşmeyên Bijî YPG, Bijî YPG berxwedan jiyane.